Wiha bi heftê salê, 5 salên bê navber ava sûsê çê dike û difroşin. Li seranserê Semsûrê tê naskirin. Ji bavê xwe fêr bûye û fêrî zarokên xwe jî kiriye. Ava sûsê ku wek şerbeta meyan jî tê binavkirin, ji bo xelkê navçeyê tam û çêşa rojên germa havînê û fitarên Remezanê ye. Ji bo çêkirina ava sûsê pêwîstî bi kargeheke mezin û amûrên pêşketî nîne. Ji xwe wehab bi şêwaza bav û kalan ji rihên giyayê sûsê avê derdife. 50 senedir içindeyim. 5 salan vê karê dikim. Bavê min wek qadirê şerbeçî dihat naskirin. Nêzî 5 salan ava sûsê çêkir û firût. Ez jî 5 salan wiha dikim. Niha kurê min didomîne. Yerine yatırım, üstüne su aktarım. Wiha bê şerbetfiroş bi domandina pîşeya bavê xwe şanaziyê dike. Niha karê ava sûsê her dem nake. Taybet di meha Remezanê de bi alîkariya zarokên xwe ava sûsê çê dike û difiroşe. Serkan kurê Wihabî dibêje bapîrê wî di dema Osmaniyan de jî ava sûsê çê kiriye û firotiye. Boyamın balıdır kardeş. Yaklaşık olarak babam 50 senedir bu mesleği icra ediyor. Li vê derê hemû kes bavê min naz dikin. Ava sûsê di fitarên Remezanê de pir tê hez kirin. Ava sûsê digel tameka cuda û vekirina nefesê ji bo gurçik û cerk û xwînê jî pir baş e. Osmanlı'dan kalan bir meslektir. Ekseriyeten de Adıyaman milleti canı gönlünden sevmektedir bizi. Ava sûsê bi derxistina ava kokên giyayê sûsê tê çêkirin. Rihên giyayê sûsê li erdê tên raxistin û tên avdan. Piştî demek ava giyayê derdikeve û dibe şerbet. Taybet bo êvarên Remezanê cihê ava sûsê giring e. Boyamın balıdır kardeş. Ava sûsê li bazarên Diyarbekir, Riha, Mêrdîn û Dilokê taybet havînan tê firotin û gelek welatî wek bendeyên vê avê çavere dikin. Ava suruştî û sar digel bêhinvedaneke xweş bo tendurustiya mirov jî ciheke giring digire. Ne gel? Boyamın balıdır kardeş.